قبول مکن باور بکن چه دوه آج باور خواستن جبوی ساله و ساله شرفایه Jinavendanuşyan radyoya denge gelden başyürü büstüne isbat 2024 penşen Brüksel saat 8 lamedede. Gudarin jamin uçen sırası bir peşkeş bikenden de masadiya reberapuya. Çalakiye girtiyen siyasi nuhtu penjojen berdewam dike girtiyen siyasiyle girtiyen Bakuriye Kurdistan Türkiye bu azatiya fiziki Reber Abdullah Öcalan o çare serkina pırskega Kurt biriyen demokratik urakina tecid edip üstahte müjdar edi dest bu greva birçibune demki u dor ve ger kiribun Çalakiye duroja nuhtu penjan de devam dike girtiyen siyasete şankirim u hatta bazı istibat tecid ne rakirim ve Çalakiye ve derbasi konağı kenu biken ve serna ve girtiyen siyasi deniz kayada dozda istibat edi daxuyane ekten da ugut şupurakina Teşhir Reberti Muhammed Büstahte Müjdara 2024 dest bu greva birçibune kiribu Umer Agahandu bu ko emeği bazı ispat ede Çalakiye ve derbasi konağı kedin biken lej bu bandur ile penga ve der ve hatiye despekerun le xabat enel bejartin neke me bir yarda bu pişte el bejartin derbasi konağı kedin biken hem Çalakiye ve greva birçibune dor ve ger hatta pişte el bejartin edereştik. Delegasyona Navnetevi Çu Serdana Nöbet Adalete UDPP Delegasyona Hukuk Nasya Navnetevi Yaledici Teciteli Bakuriye Kurdistaniye Serdane Xwed Domine Armanca Serdana Delegasyone Ji Şopandına Tecitali İmraliye ku Evsu Pençmen Agaj Reberapo her segirtiyle girtika girti ya evle karya bilanta tipafya İmraliye nayı girtin. Endamın delegasyonu için Serdana Komeliya Hukuk Nasın Azadi Xwaz Komeliya Jine ya Rozayı Pişti Serdana her du navenda beri xwedan nöbete adalete yalı navenda Rezan Amede kul navenda Dem Partiye pekti. Dayıkan bu peşmaken tecid süceli dici Muruvaniye endamın delegasyonu peşvazı kirin. Jidayıkan Meryem Söylü bahsa zılmalı zindanan u be hukukiye kir dest şankir ku evji burakirna tecdali ser reberapo dünübete adalet edeye. Dayıkan Göttinger tecdali ser Reber Abdullah Öcalan rana ve dezektenli sergele kurji bedavine bin. Dayıkan bertek nişanesi pitijidan ku çüye Türkiye eline çüye girtika İmraliyo Guten ve hukuknase navneti ve kabul neket. Delegasyonun navnetevi büroya şevirmendiye yanavenda geçtiği DPP, u hesteruka geçtiği DPP Keskin Bayındır, Berdeka Meclis Ajınan ADPP, Berivan Bahçeci, u endam millijne arabebera navendiye DPP, Nari, Gezgöre, Gülan, Çağın, Keliliye, u Mehmet Öner Rehevlitin kire. Keskin Bayındır Balçanser Rol Urre u Giringi ADPP des Şankir kucu sala 2016'dan ve kayyum tayini vina geldi kirin ugut devlet meseleye kurt etti şerde ısrar dike lemma haber Reber Abdullah Öcalan nayı girtin. Ses alındı ben tecid edeye navenda hemu pırskiri kan tecdali İmraliye. Endamen şandiye jidiyar kirin ku politikalı Türkiye'de ben zahtan diye ugutun dej bu çareseriye meseleye kurt tevbi gerin. Girtiyen de grevi birçibune daha da sürgün kirin legirtika zaxten ser girtiyen de grevi birçibune de dome legur agayen go toay dere çukuru ve ragihandan girtiyen de grevi birçibune de sürgünü girtiyen juda hatine kirin. Rıdvan İrme u Halil Muratoğlu'ya digirtika tipaleya Denizli'ye de sürgünü girtika tipa seya kavak alsen sünahatin kirin u Mehmet Erbey etikirtika tipa feya Tekirdağ deji sürgünü girtika Buca'ya İzmir hatekirin. Jığeyni ve girtika tipaleya SP'ya Giresun'e infaza Mehmet Darga'ya Suudu Salın girdiye hat şevutandın o evxıstan hücreye keside. İsmet Çardak edigirtika tipareya harpetede ku nekhoşina genetik miyopati le peyda bu yepişti rapor asazya tipa adya teker nikare betenasere xo digirtike de bimine hat berdam. ATK demaçle de raporda bu Çardak lejber nivisa müdüriyeta polisana amede ku gutu bu jibu civake xatereye
Suriye berdana wî hatibû astengkirin. Piştî vê parêzerên çardak îtiraz kirin. Piştî îtiraza li dadgeriyê înfazê çardak hat berdan. İsmet Çardak bi sandaliyê bi tekerlek ji girtîgehê derket. Rêveberiya Xweseriya Demokratîk a Herêma Bakur û Şatê Sûriyê derbarê êrişên Dewleta Tirk dagirker li dijî herêmê de daxuyaniyek de daxuyanî wiha ye. Carekê din û binpêkirina eşkere ya mîsaq û qanûnên Dewleta Tirk êrişê herêmê derîkê kir. Di encamê de birîndar û şehîd ji hêzên Sutarê çêbûn. Li vê êrişê de erebeyên wan hêzan li derîkê hate hedefkirtin. Ev êriş bêguman hovîtiya Dewleta Tirk û hedefkirtina ewlehî û îstikrara herêmên me piştî serkeftina hêzên me yên ewlehî û disîplînkirina mijaran û têkoşina li dijî şaneyên rêxistina Daişê de nîşan dide. Her wa ev hewldana Erdogan û partiya wî ya ku ji raya giştiya Tirkiye birevin û berê raya giştî ber bi qaş û xeteriyên din ve bibin. Erdogan û partiya wî dibêjin herêmên me li ser Tirkiyeyê gefin. Ev êrî jî nîşaneya eşkere yên dijmirahiya vîna gelê me di avakirina pergala xwe ya demokratîk de û hewdana gelê me ya avakirina projeya demokratîk li Sûriyeyê. Dewleta Tirk bi hemû rêbazan êrişî herêmên me dike. Em ji raya giştî û dewletên beşdarê agirvestê bûne her wiha ji koalisyona navneteweyî û Rusya Federal re dibêjin dewama van êrîşan bi armanca aloziyeke mezin li herêmê çêbe û sînorê van êrişên neyînî tenê li herêmên me nesekine ji lewre em bank li tevî aliyên navborî dikin ku rola xwe bilîzin û li hember Tirkiye bisekirin ku êrişên xwe bi dawî bike. Ji ber ku bandorên wê li ser ewlehî û îstikrara herêmên me mezin e, em sersaxiya ji malbatên şehîdan re dixwazin û şîfayê xêrê ji birîndaran re dixwazin. Her wa em diyar dikin ku bi hêz û hevkirina gelê xwe em ê serkeftinê pêk bînin û tevayî projeyên fîtneyê û dervkirina îstikrarê têk bibin. Li Wanê têjayê bi münasebeta heşta Adarê meşa bi meşaleyê li darxiste vîrajinên azad têja di çarçoya çalakên heşta Adarê de li taxê Emîn Paşaya navçeya Artemetê Wanê meşek meşaleyê li darxist. Hezbolîka Partiya Wekî Demokratî ya Gelan Dem Partî namzet û gelek jinên beriya meşê li taxê li hevciviyan û tevî meşê bûn. Piştî ku meşa hatî pêşxistin jin meşiyan û lolîpotên bi wêneyên jinên siyasetmedar ên Kurd Sakine Cansız Leyla Şahilemez Fidan Doğan û jina Emînî ya li Îranê hate qetilkirin hilgirtin. Di meşê de duruşmeyên ji serokapô û jin natirsin hesab dipirsin hatin berskirin. Piştî meşê jinan meşela avêtin ser hev û li dora agirê gur govend geredan li çepikandan û duruşin berskirin. Meş bi govendê bi dawî bû. Têjayî li taxên Salîhiye Çelebîbağ û Yeşilova navçeya Erdîşê civînên jinan pêkanî. Hevşeredara HDP'ya Erdîşê Yıldız Çetin ku qayyum tayinuşuna wê hate kirin û namzet hevşeredariyê ya Erdîşê ya Dem Partiyê Güler Temel û gelek jin beşdar civînê bûn. Hat diyar kirin ku jin li dijî qayyumên tayin îşaretdariya Erdîşê hatine kirin mal bi mal geriyan û jinên beşdar civînê bûn ji bo mîtînga heşta Adarê li Parka Musa Antera Aştiyê ya Wanê bê li darxistin hatine vexwandin. AKP strana Xelî Xemgîn bê destûr di hilbijartinê de bi karanî namzeta AKP'yê Rêzdana Amêdê strana Xelî Xemgîn a bi navê Sebra Dila bê destûr di xebatên hilbijartinê de bi karanî. Hunermend Xelî Xemgîn bertek nîşanda. Xelî Xemgîn got AKP ya şano, stran û xebatên hunerî yên Kurdî qedexe dike lê di xebatên xwe yên hilbijartinê de bi kar tîne. Devleta dagirker, devleta inkarê, devleta zalim, devleta Türk li Bakurê Kurdistanê û li Tirkiyeyê dawiya heyva Adarê heyva sisiya 2024 helbijartinê navxwayî yani îşaretdariya pêk tê. Niha pergalekî wisayê devletekî zalimkarî wisayê ku hem çanda me talan dike hem her tiştê Kurd her tiştê girêdayî çanda me qedexe dike destûrê nade
هر وساجی ل میدانان لقادان بر دست کردین خافروش کردین برمت اوید کو منافقتی دین خواه ایمان خواه باوری خواه هر تشتی دکن لمیدان استران من جبو میتینگین هل بجارتنه جبو AKP و MHP استران ما دبیجن جبو کو گل بخوابینن جبو کو هست انسان بخوابینن اما گل ما نای خواباندن گل ما ایدی هشیار کرد نه کرده بره کرده هر نرخی کی خواه خودی در کهوه نرخ ما ایرو دوی هل بجارتنا دا پارتیا دم و دم بسر کهوه و گل ما و تجارا قادا تکوشین خواه بر نده نه خواباندن و گه نده منافقان خافروشان کسین گوهانا به هر تشتی ارزان دخوازن که گل ما بخوابینن اف گل دی نما تخواباندن سرکفتن یا گل ما نرگس محمدی بانکا boykot کرنه هلبجارتنین ایران کرده که اداره ایران ده بچسر صندوقان و 209 parlamenterin ku de 4 salên pişt hilbijartinê de li parlamentoyê nûnertê bikin. Her wade heman rojê de deng ji bo hilbijartina 88 endamê parlamentoya pisporan ku erkê wan wazîfedarkirin û ji wazîfeyê xistina rêberê olî ji bo 8 salan tên hilbijartin. Ji ber ku amadekariyên hilbijartinan dest pê dikin tê peşbinkirin ku reja beştariye kembe çalekvana girtiya İranê Nergiz Muhammedî xwediyê xelata Nobelê ya aşteyê di daxuyaniya xwe ya ji bo boykotkirina giştî de got Komara İslamî bi zulm û zordariya xwe ya hovane kuştina ciwanan li kolanan bi darbekirinan girtin işkencekirina jin û mêran hêjayê cezayên netewî û gerdûniyê tê peşbînîkirin ku reja beştariya li hilbijartinên parlameniyên Îranê ku roja înê tê li darxistin kêm be. Di hilbijartinên parlamentoyê yên sala 2020 de 57 milyon û 718,359 hilbijêran mafê dengdanê hebû û ji sedî çil û du hilbijêran çûn ser sindoqan. Ev reja beştariyê wek kêmtirîn reja beştariyê di hilbijartinên piştî şoreşa Îranê ya sala 1979 de hatiye tomarkirin. Keneke ji bo spasiyê çû serdana şaredariya Lozanê. Şaredariya şandeya ji hevserokê Keneke Ahmet Karamus endamê konserê ve berakeceke Zübeyir Aydar nûnerê CDK'se Sivîsre Pınar Demîn nûnerên civaka Kurd yên Lozanê Sevgi Koyuncu Rüken Azik û Hayrettin Öztekin çûn serdana şaredariya Lozanê. Li ser navê şandeyê hevserokê Keneke Ahmet Karamus axivî û diyar kir ku piştgiriya şaredariya Lozanê ya ji bo çalakiyên sedemîn salvegera peymana Lozanê hatine pêkanîn watedare û spasiya wan kirin. Şandeya Keneke plaketa spasiya rêsî şaredar Lozanê Giorgio Junu dikir. Şaredar Lozanê Giorgio Junu jî spasî şandeya Keneke kir û got şaredar Lozanê got dewleta Tirxwez çalakiyên salvegera sedemîn bike müdahale bike me daxwaza Tirkiye red kir ji ber ku ev peyman ji bo Kurdan, Ermeni û Yunanan bu sedema trajediyên mezin. Demek dirêje ku Kurdan re têkiliyên me hene. Em bi nûnerên wan yên hilbijartin re di nava diyalogê de ne. Jono got Keneke û hemû Kurdên di nava rêxistinê de bi xebatên xwe bûne mînak we bi konferansê hemû Kurd anîne cem hev me jî bi hestiyarî û kevxweşî wan şopandin. Di destpêka organîzasyonê de Tirkan ji me re got ku bi Kurdan re kar nekin. Tirkan hûn wek terorîst binav kirin lê em tu carî nebûn şahîda tiştekî wiha. Çînên wergeha penaberan Aşêt Rûstem Cudî Mahmûd têkildarî koça xwe ya ji bo Bakur ber bi Başûrê Kurdistanê û zilma pêdeke ya li ser gel ji anê feraxibîn.
Şükrü Nervehi gud med gud li başûr şoreşê Kurdî hatiye kirin em ê biçin başûrê Kurdistanê. Ji eşîra me ji botanê û tevaya Bakurê Kurdistanê kes çûbûne başûr bûne pêşmerge hinke jî şehîd bûbûn. Ji ber vê yekê me berê xwe da başûrê Kurdistanê. Mixabin ne wekî me derket li ser nêzîkatiya xirab em nêzîkî sed kesî çûn asayişê. Nêçîrvan Barzanî hat û ji me re civînek çêkir. Nêçîrvan Barzanî tişta ku dawiyê di destpêkê de got li başûr kesek dervê malbata Barzanî serê xwe ranake wê serî we bi bêperçiqandin. Ev gotina wî qet ji bîra min naçe. Em matmayîman pişre me dît ku ji destpêkê û heta na tenê malbata xwe diparêzin. Ji bo wê jî bê tereddût bi dijmin re hevkarî dikin. Di sala 2015 de dema ji mêrge şîşê vegeriyam ez girtim. Digotin tu PKK'yî tu tevlî PKK'yî bûye. Min jî digot ez Kurdim fikrê min PKK'yî ye. Piştî 20 rojan bi şertê ku neçim Maxmûrê eşyandim Musilê. Ez di ser Musilê derbasî Maxmûrê bûm. Tekin qewalê ji got di destpêka 2018 de em ji bo debara xwe mala xwe çûbûne aliyê Şemsîranê. Di vegerê de em girtin û birin asayişa du hokê. Bawekê bi ahlaqî nêzîkê me bûn. Digotin em ê we teslîmê Tirkan bikin, em ê we bibin li ber derî xabûr ve bifirûşin. Gefa îşkencê li me dixwarin. Hingî me fêm kir ku îstixbarata PDK û îstixbarata Tirk bi hev re kar dikin. Ji min re gotin çûna behdînanê li te qedexeye. Nikarim biçim behdînanê. Eger ez biçim behdînanê yan wê min bikujin yan jî wê min teslîmê Tirkan bikin. Ez di Bakur jî çend caran hatime girtin lê ez bi qasî vê derê rastî ve ahlaqî bi adaletiyê nehatime. Sê bajar hewler duhok û zax û temamî bûne navendên îstixbarata Tirkan û ketine bin kontrola Tirkan de. Bila PDK ji vê îxanetê bizivire û tiştên anînserê gelê Kurd dubare neke. Li Komelgeha Guhbelê perwerdeya li ser Netewa Demokratîk bi dawî bû. Ji bo pêkirina sîstemeke demokratîk ya xwereveberiye endamên sazî û rêxistinên girêdayî reveberiya Xweseriya Şengalê timî di dewreyên perwerdeyê fikrê re derbas dibin. Ji bo fêmkirina siyaseta demokratîk rêveberiyeke demokratîk û civakeke azad û wekev ev dewre li hemû gund bajar û komelgehên Şengalê vedibin. Komeleya perwerdeya girêdayî reveberiya Xweseriya Şengalê dewreyeke perwerdeyê ya bi navê dewreya perwerdeya Şehîd Pîran li Komelgeha Guhbelê vekir. Dewre ji sîh endamên sazî û rêxistinên Guhbelê 13 rojan ajot û bisûnxwarinê bi dawî bû. Endama Meclisa Guhbelê Sîwarî Xıdırî da zanîn encama perwerdeyê baş bûye û got em çi qas li ser fikrê rêbera bo perwerde bibin em ê ew qasî bikarin xwe di ber gelê xwe de berpirsyar bibînin. Em banga me li ciwan û gelê me yê zêdetir tevlî van perwerdeyan bibin. Li Berlînê hefteya çandeya jinên Kurd tê li darxistin Büroya Aştê ya jinên Kurd Cenî li ser çanda huner nasname îdeolojî karakterê berxwedana ya jinên Kurd hefteya çalakiyê pêk bîne. Ji rêveberên Büroya Aştê ya jinên Kurd Cenî Solîn Bêrîvan derbarê hefteyê de agahî da û got hefteyê çandê bi duruşmeya hunera berxwedanê wê di navbera di du heşta adarê de bi tevlîbûna gelek kesê tên jin û rêxistinên jinan pêk were. Heşta adarê roja beledkirina berxwedana jinê ya li dijî mejiyê baviksalar e. Têkoşina jinê jî bi yekîtî rêxistiniyê dibe. Konfederalîzma jinê ya cîhanê di vê mijarê de modeleke baş e û ji bo paşerojan jî giring e. Solîn Bêrîvan dest şankir ku arman cavan lêgerîna bersiva pirsa berxwedan û huner çawa digihîjin heve û bi tevlîbûna hefteya heşta adarê jî wê asla motivasyon û ferasetê were nîşandan. Solîn Bêrîvan herî dawî got di hefteyê de em ê li ser felsefeya jin jiyan azadî hunera jinê ya li Kurdistanê hunera berxwedanê û rola jinên Kurd çanda dengbêjiyê hunera vegotina çîrokan û akev neşopiya gelê Kurd semîneran amade bikin. نابي هاي من ديمن من دولدري نابي لوان ديمن هيرون تفكي بابي هاي من ديمن
من Tezcan azadi بجا شخص راوي لوان من من بله گودارین جامن و چین سرس به پیشکش کردن آن خاطر ودن باش